Şehîd Remziye Altug li Goristana Şehîd Delîl Sarûxan li Qamişlo hat oxirkirin. Xelkên bajarê Qamişlo bi merasîmekê di bin dirûşmeyên Şehîd namirin, Jin jiyan azadî cenazeyê Şehîd Remziye Altug li Goristana Şehîdan a Şehîd Delîl Sarûxan li bajarê Qamişlo oxir kirin. Merasîm bi xuleyeke rêzgirtin li ser giyanên şehîdan dest pê kir. Piştre li ser navê Encûmena Malbatên Şehîdan Şemsîxan Gulo û li ser navê Kongra Star Sema Bekdaş jî axaftin kirin û gotin ku ew ê ji bo pêkanîna armancên Şehîd Remziya têkoşîna xwe xurttir bikin û tekez kirin ku wê hesab ji kesên ajantiyê ji dijminên herêmê re dikin û dibin sedema şehadeta hevalên wan bê pirsîn. Her wiha nasnameya şehîd hate xwendin û bi tilîliyên dayikan cenazeyê şehîd Remziye Altug hate oxirkirin. Ew şehîdên ku topbaran kir, ew şehîdcikê ên spîr in, ne leşker in, spîr in, xwedî ked in, xwedî zarok in, xwedî ehl in. Ev tên tên şehîdkirin û ev aya cihê şermezarkirinê ye. Mixabin ev sazî û ên mafên mirovan, ên navdewletî, dewletên mezin kesek jî kê deng ji xwe nayêne û kesek jî ti sînora cêr nadêne û ev cikê cihê şermezarkirinê ye û em hêvî dikin û em ê ti carî jî kê em ê ji bîr nekin şehîdê xwe û em ê bimênin, em ê berevaniyê jî bikin û em ê bimênin di welatê xwe de. Di hember van faşistê wek Erdogan û Xerî. Ji xwe îro wekî Komeleya Stêrk em jî wekî vî miletî tevlî merasîmê Şehîda Remziya bûne. Bi rastî jî Şehîda Remziya hevalekî pir hêja bû. Lê em em îro ro dibînin dewleta Tirkî ferq û cudatiyê naxe navbera jin, zarok, em bêjin leşker, medenî. Bi êrîşên hovane rojane em bêjin êrîş dike û bi taybet jî em dibînin ku Pêşengê şoreşê hedef digire. Bi rastî jî ev jî tiştekî pir bi êş e ku îro ro hevalekî wek Şehîda Remziya em bêjin giya asta şehadetê yanî tiştekî pir pîroz e ku giyay asta şehadetê lê em em pir bêdêş in jî ku em bêjin bi vî şeklekî hovane em bêjin jiyana xwe ji dest da.